Piştî mehekê ji girtina dibistanên bajarê Kobanê di encama êrîşa dewleta Tirk li ser deverê, careke din dibistanên bajêr deriyê xwe ji bo xwendevanan vedikin. Rêveberên dibistanan diyar dikin ku tevî metirsiya wan ji gefxwarina rojane ya dewleta Tirk li ser Kobanê lê wan xwest ku zarokan bê xwendin nehêlin. Lewra jî wan hewldanên xwe li ser dirêjahiya du hefteyan kirin ku dibistan careke din werin vekirin. Berî demekê êrişên Tirk li ser me hebûn. Me hîşt me yanî xwest em dibistanan bigirin ji bo ku em komkujiyeke meztir çênekin ji derheqê zarên ji derheqê gundiyan. Fe me dibistanên xwe girt. Lê ema me niha vê dema dawî vekir. Her kes mamoste û şagirtê me li ser karê xwe ne û jiyan berdewam e. Bi şeklekî aramî tiştek tune ye. Em bi hêvî ne hemû malbatê me hene ku şagirtê wan derketî derveyî herêmê werine malbatê xwe û Rojava ji ber ku tiştek tune ye cew aram e tiştek tune ye. Ji xwe dijmin jî yanî em bikin nekin dijmin e yanî ey deqê wê êrîş bike wê bike yanî ji ber vê yekê em bi hêvî ne jiyan berxwedan e. Çi şagirt û mamosteyê me hana ku çûyî em bi hêvî ne vegerine ser karê xwe û ji xwe berê dibistanê me jî vekirine, şagirtê me jî lê jiyan dikine, mamosteyê me jî lê jiyan dikin. Rêveberên dibistanan ê girêdayî Desteya Perwerdeyê ya Kantona Kobanê didin zanîn ku ji bilî astengiyên ku rû didin, ji kêmasiya alîkarî û dijwariya peydakirina pirtûkan ew di metirsiya rûdana şerekî de dijîn. Ku dibistan bên armanckirin û bingehên wê werin rûxandin, ji bilî dûrketina zarokan ji xwendinê. Hîç 497 dibistana me hene, jê me 41 girtine, wê dinê ji tevayî vekirine. Ew 41 yanê dibistanê yanê girtî jî ser sînor in, ji ber ku ser sînor in eskerên Tirk, dewleta Tirk ê dagirker mermiyan dabêjine milet, dabêjine şagirtan, dabêjine mamostan demê dersê ne ji bo wê me girtine. Em nikarin wan dibistanê vekin. Piştî dagirkeriya dagirkirina ser herêma Girê Spî û Serê Kanê koçber jî hatine cem Kobanê. Şagirt text li ser dibistanan çêbûye, hejmarê şagirtan zêde bûye. Ji wê jî banga me ji rêxistinên navnetewî taybet jî rêxistina UNICEF ya ku parastina zarokan dike, perwerdekirina zarokan dike ku hêvî dikin ku bibin me re bibine alîkar ta ku em jî karibin va dextê û lêjînî hane ku şagirtê ku lace bûne û koçber bûne em wana bi cih bikin û perwerdeyê wan dewam bikin. Di nehî meha borî de dewleta Tirk û çekdarên opozisyona Sûriyeyê yên girêdayî wê êrîşa bajarê Girê Spî kirin. Di encam de bajar hat dagirkirin. Di heman demê de bajarê Kobanê hat topebarankirin. Di encam de tevahiya dibistanan hatin girtin û 120,000 zarok ji xwendinê bêpar man. Mutbalî Dengê Amerîka, Kobanê.